Serokê Nûneratiya Hewlêrê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Nûrî Birîmo gutarek li jêr navnîşana çima peyedê dikûnê rejîmê de dimîne belav kiriye. Di gotara Serokê Nûneratiya Hewlêrê ya ku duh li ser malpera Ark News de hatiye belavkirin, piştî pîrozbahiya serê sala nû dibêje. Di van guhartinên siyasî de ku Kurdistana Sûriyê dixe ûdeyeke teng de, nerîn û kulana Kurdî hejmarek pirs dike. Gelo çima peyedê berdewam dikûnê rejîma Beas de dimîne. û kar li ser sepandina mêjiya hêzî û leşkerkirina rewşa Kurdan û ezeziya di qada Kurdî de dike. û rewşê beref encameke tarî yên ku bi destê welatiyên dagîrkerên ji Kurdistanê re têne nexweşkirin dibe. Navborî her wiha dibêje ku peyedê xwe ji rêkeftin û berjewendiyên eqlîmî berling dike û kar ji bo rûbirûbûneke derdan ji Tirkiye re dike û bang ji bo nerîna muamera û prensîpa ku dibêje rasta wan pevçûn derdan û efrîn ji dest dan û xelkê wê koçber kirin lê wan şer bi dest xist. Her wiha ragihandina amadebaşiyê û leşkerkirina ciwanan û şuştina mêjiyên wan û birina wan ji eniyên biyabanan û rijandina xwîna kur û keçan ku tu berjewendiyên wan di şer da tunebûn ji bilî dijmantiya cîranên Kurdan. Nûrî Birîmo Serokê Nûneratiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê her wiha berdewam di pirsên xwe de dike û radigihîne. Çima peyedê li ser nezankirina û leşkerkirina kulana Kurdî û girîna li ser yekrêziya navmala Kurdî û li darxistina civîn û kongreyên bi tenê ji bo alîgerên xwe da ku armancên xwe bi behaneya yekrêziyê bibe serî dike û dest ji kurdatiyê berdide ji bo hin aliyên eqlîmî razî bike. û sepandina navên xıyanetê ser her aliyekî li dijî wan û nelgorî wan bi taybet aliyên Kurdî radiweste. Ew aliyên ku projeya Netewiya Kurdî hildigire û li ser reç û şûpa rêbaza Barzanîyê nemir, li pêşiya wan Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Enekesê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê PDKSê radiweste.